Îzen em alem ku do bîn, alem navê xwe alem el-zerr ey alem el-erwah, hevo alemê silef em tê do bîn. Paşê em hatin alemê diddiyê, alem el-dunya, paşê em kê herin alemê sisê, vê ro dibên alem el-berzex, el-berzex me binê dinê û axiretê. Çi me'nesê berzex? Hevo îbara an hacizikê, em kê têkevin haciz heta royê qiyametê dibê, wel-haciz mewcûd, Ma beyne dunya wel axire. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, înşaellah win rihatine, win bi xêrine. Elhamdulillah em merî mu'mînine, em mislimanine. Merî mu'mîn û misliman bi emrê Xwedê Rebbil Alemî rabe û rûnê, wekî dibên înşallah timî şa bîye û timî ferehlemîş bîye û timî di lêgên de ve hesoyî elhamdulillah xêr e. Ela bi zikrillâhi tatmainnul qulûb, heger hûn dixwazin dilê we vehesê, bi zikirê Xwedê Rebbil Alemîn, bilimê û zikir û xwendinê Quranê we îlâ xêr zâlik. Em têkevin mewdû'ê xwe, berî nokno min ji we re ser royî qiyametê min deng kir, hîn min temam nekir, pir ji min xwestin fi te'lîqat, şêxê min ji me re temam bike ser royî qiyametê, ez kê noka ji we re temam bikim, bes ez ê bi we re bibim her yek bi qenatê min îştîrak nekirî îştîrak kin û tef'îl zirr el ceres pê lê kin, manê her tiştînî min doxist ji we re îş'ar were, bilo qenatê me mezin bibe, her kî mezin bî ecir û sewab digîne ji min re û ji we re înşaellah û her yek ji me re dua kir sewab ji me re digîne înşaellah. Birêd min. Rebbil Alemîn me got manê çi em xeliq kirin, berîgî. Bîsmillahîrrahmanîrrahîm. Wema xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budun. Îzen Rebbil Alemîn em xeliq kirin, em honîn meydanê, çi hedefê Rebbil Alemîn bi vê tiştî heye? Înnî litta'a, manê em îbadetliqiya ji Rebbil Alemîn re bikin, em bin emrê ginde, em rabin û em rûnin. Heva yek. Qeble en yexluquna Allah subhanahu wa teala eyne kunna? Qeble en yuzhiruna Allah subhanahu wa teala eyne kunna? Yanî yê însan berê tu warê dinê tu li ku derê bî? Kunna fî alem el-zerr. Alem el-zerr huwe alem alem el-erwah. Noko çû ez noko den dikim win jî rûniştine û li gul hedîsê min dinin. Vê tiştî berê hatî kirin cem Rebbil Alemîn. Cem Rebbil Alemîn hatî yozmîşkirin. Xwedê Rebbil Alemîn erwahê me xelq kir. Geşt ku çiqasî ji Adem heta royê qiyametê însan ê kê werê erdê û herê, erwahê gişt ku Xwedê Rebbil Alemîn xelq kir û hazir kir cem Rebbil Alemîn bî, fî îlmîllahî subhanehu we teala bî, vê alemo vê ro dibên alem-i-zerr, yanî îzen vê rûniştino em rûniştine û em î den dikin û hin jî gul hedîsê bidinin, vê tiştî berê cem Xwedê Rebbil Alemîn hatî yozmîşkirin. Û hineko ji we mewqifek vê ro derbos dibe, dibê çi? Dibê ya Rebbî wellahî vê tiştî berê min ro derbos bîyê, çi ye eceb? Bi kûn meselen vê tiştî bi fikirê xwe dişixilînê ser, înî vê tiştî berê vê ro derbos bîyê û heqîqeten derbos nebîyê. Bes welekê ket mêjiyê ginde û serî ginde, înî vê tiştî berê vê ro bîye. Çi ye? Fe'len bi te re bîyê bes ne vê dinê do fî alem-i-zerr yanî hîn çoxê em erwah bîn. Fe îzen alem-i-zerr alemekî pir ezîm e, Xwedê Rebbil Alemîn erwahê me xelq kir, paşê em honîn mînel edem îlel wucûd. Xwedê Rebbil Alemîn fî sûret El-Însan dibê, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Hel ete alel însanî hînun mîned-dehrî lem yekun şey'en mezkûra. Ya însan! Bilo warê bîrê te innî berê nokno bi çend salo tu tiştikî ne meskûr bî. Noko emrê min çel pênc salî me halîye nokno ez. Bilo berê nokno bi çel pênc sal warê bîrê min tiştikî ne meskûr bîm. Subhanallah. Fe Rebbil Alemîn dibê hel ete alel însanî hînun mîned-dehr Bilo warê bîrê te berê nokno bi çend salo tu tiştikî ne meskûr bî. Tu ne li meydanê bî. Îzen Rebbil Alemîn em xelq kirin û em honîn meydanê. Huwellezî ete bîne mînel edem îlel wucûd. Allahu subhanehu we teala yeqûl, Bismillahirrahmanirrahîm, Allahu xaliqu kulle şey. Îzen Rebbil Alemîn em xelq kirin, we huwe ete bîne minel edem îlel wucûd. Em honîn meydanê, em tiştikî ne mezkûr bîn. Mâzâ erâdallâhu bi xelqih, çi ji Rebbil Alemîn çi ji me dixwaze? En tekun ebden lillâhi bil îxtiyarî la bil îttirarî. Yanî bi aqlê xwe û bi dilê xwe, bi razîkirinê xwe îtîraf ke înnî ti ebdê Xwedê û ti qûlê Xwedê. Tu bi kêfê xwe û bi aqlê xwe û bi dilê xwe tê îtîraf nekê, rûkê êkê were tu kê bi xesbin en serê xwe tu kê îtîraf kê innî xaliqik ezîm ji te re heye, hew te xelq kirî, hew te honî meydanê. Fîrewn 400 sal zilmetî bi miletê xwe kir. Toliyê wextê xeriqî îtîraf nekir innî Rebbil alemîn heye. Nemrûd, Nemrûd, 400 sal hew jî zilmetî bi miletê xwe dikir. Kî kuşt? Kî kuşt? Pêşê pîşok çûçik ket mîjî gindi, oqlî gindi, pê dilîs dilîs bi qunte re li serî gindi xistin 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 heta pê mir hevo Nemrûd. Seke îzen ji te quwetlir heye ya Fîrewn, ji te quwetlir heye ya Nemrûd, ji te quwetlir heye ya zalim, nerî zalim, însanî zalim. Xwedê ji te quwetlir e. Îzen en tekun ebden lillah bil îxtiyarî, bi aqlê xwe, bi dilê xwe îtîraf ke innî tu qûlê wî ye, la bil îttirarî. Te îtîraf kir, eywa, we bê tikê bin emrê gende rabê û rûnê. Îzen lîmâzâ xelaqena Allah, xelaqena min eclil îbadê. Wa mâ xelaqtul cinne wel înse illa liya'budûn. Îzen Rebbil Alemîn em xelaq kirin. Em hatin meydanê, me îbadetliqiya ji Rebbê xwe re me kir. Hinek hene dikin, hinek nakin, her kes hew ewê xwe, toliyê em kê bimirin. Îden em alemê ku do bîn, alem navê xwe alem el-zer ey alem el-erwah, hevo alemê silef em tê do bîn. Paşê em hatin alemê diddiyê, alem el-dunya, paşê em kê herin alemê sisê, vê re dibên alem el-berzex, el-berzex, Me binê dinê û oxiretê çi me'nesê berzex hevo îbara en hacizikê em kê têkevin haciz heta royê qiyametê dibê wel haciz mewcûd me beyne dunya wel axire ayetik heye Rebbil alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim merecel behreyni yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan Xwedê Rebbil alemîn behr çêkir û xelq kir Behr ê şîrîn heye, ê bi xê heye, nameşê tev hev dibê xêr e, hacizik me bînê wan heye. Meracel behreyni yelteqiyan beynehuma ey hacizik me bînê du avo heye ê şêrîn û ê sû û ê ew çi tê do heye? Hacizik heye me bên behril malih we behril hulu yuced haciz. Merac el-behreyni yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan. Nomeşê tev hev dibe. Fe însan wextê dimire û derê dikeve tirbe, dineqile merhelê didiyê, merhelê sisê, vêro dibên alem el-berzex û l-berzex bi xwe alemik mebînê dinê û axiretê. Xwedê Rebbil Alemîn dibê çi? Bîsmillahîrrahmanîrrahîm, Ve mîn weraîhim berzexun îlâ yewmî yub'ethûn. Yanî ye însan bi mucerred timir dike binaqile herê merhelê sisiyê, merhelê alem el-berzex. Û me bi we re got meselê tirbe û ezabê tirbe û neîmê tirbe û munker û nekîr û sual û cewab heva gî birêkê ruhê însên. Ne birêkê cesed. Cesed di helê derê xalis. Hinek hene hindos, însan dimire dişewtînin, dihelînin, bi avê de çe dikin. Însan hene cin ewir dixin. Însan hene meselen dihentînin. Her însan bi tûnok dimire. Feîzen cesed ne tişt e. Cesed bi mucerred meselen mir, çû, de'we miriyê. Çi dimînê vi derê? Ruhê însên. Tiştê win dibînin, win pê dihesin, ezeb, ew neîm, ew eyî tişt bi we re çê dibê î çî tir bê do fî alemil berzeq en terîqir ruh. Çû însan wextê xew dikê xewnik rind dibînê em ji xewê radikin radibê dibê te xêr ez rakirim bi çi xewnik rind min dîye. Hinek hene xewnik ne rind dibînin em ji xewê radikin dibê rind te e rakirim xêr e min xewnik pîs min dî Xwedê ji te razî be saet xweş te e rakirim. Meselê tirbe û alem li berzex hona ye. Xîlalê lehezak sekê bî qiyametê ti ber destê Rebbil Alemîn ti sikînî. Feîzen Em çûn merhelê sisê alemil berzex, vê tiştî bi me re çêbî, du wî re bo qiyametê, em rabîn, em ber destê Xwedê Rebbil Alemîn em sikînîn, orta île el qum'il exîr. Em kê bi dîvikî bikevin, emma ennar ewîl cennê hesebî emelî însên yo dikevê cennetê yo dikevê cehnimê. Ser elometê seat me deng kir ê çûçik me got innî pir ji elomet çêbî elometê û îşoretê qiyometê. Ewwel elemê huwa wefatun nebî Muhammed sallallahu aleyh we sellem we huwa xatemül enbiya wel murselîn. Pêxember sallallahu aleyh we sellem bi xwe elemetek ji elometê qiyometê. Aleyhî selewatu Rabbî we selamo. El uququl walideyn ê bin emrê dêkê xwe ro nobê rûnonê bi xwe eq hew jî eleme min elematil qiyamê suxra ye ê oraqîyo vedixê ê kufrîyo dikê ê însan dikujê boyî mekin wextê tê însên û dero xero dikê û dinê sûr dibê hew jî min elematil qiyamê. Însan hevdu dikujin menê molê dinê û zêrê dinê û îla axirî hew jî min elematil qiyamê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem camiyê de rûniştî xutbe didê, yeke camiyê got Esselamu aleykum, qale ya Muhammed mete s-sa'a? Yek ereb ket camiyê û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xutbe didê aleyhi selatu vesselam. Vayê ereb tavilê got ya Muhammed mete s-sa'a? Sallallahu aleyhi ve sellem. Hesê xwe nekir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Neqlê didiyê wa got hesê xwe nekir. Neqlê sisê wa got hesê xwe nekir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Heta eshabe gotin eceb nebîst. Hinek hene gotin eceb vê sualo ne ecib bû li Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Her yek şûrik xwe kir. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ba'dî xutbe xelos kir, li mê xelos kir el erbaa eşrîn robî qal menî saîl anî saa. Vayî ê ji min pirs kirî ser elometê qiyometê kî ye? Qale ene ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tî ye? Qale naam. Qale mete madî'etîl emane feltezîmis saa. Emanê hindo bibê Zanibe qiyomet nêzîk bê. Ewwel emanê hîyê min el emanat emanetullah subhane we teala. Emanê berî ê Rabbil alemîn. Li mê ti hindo bikê te emanê hindo kir. Ovdozkirin te hindo kir, zikirê Xwedê te hindo kir, ti neçû hecê, ti konê herê û ti neçû hecê, te rûji negir, zekot nedo, hevo gî emanê bi stê te do te nekir, te emanê hindo kir. Eyî tiştîkî navê xwe emenê te hindo bike hevo elemê min elematî saa es-sugra. Îzen pir elemet heye û pir îşoret heye, Pêxember aleyhî efdalus-selat wes-selam ser vê tiştî den kir û hîn rîwayetik heye din dibe innî rokê Cezîrel Erebîyê derno heye noko hişk bîye berê dor bî û av bî rokê êkê were êkê dîso biftilê bi dar û bi ke'no bi avê bê Hew jî min elemet sa'a. Rokê êkê warê ça ji zêr avê ferêt êkê derkevê, milet êkê hevdi bikujin menê vê çayî zêro. Hew jî min elemet sa'a. Pir tiştinî heye min elemet sa'a. Û elemet sa'a el-kubra. Me ser wî meden kir, me got, Innî rû êkê ji ku derê derkevê, noko rû ji ku derê derdikevê sibê, rû rû. Wextê derdikevê ji ku do derdikevê? Eşreqetî şems ji şuruq rûkê êkê warê mînel ğurûb setexrucî şems eksî hîrû rû êkê derkevê. Yonî hîrû meselen mîne şuruq derdikevê rû rûkê êkê warê mînel ğurûb êkê derkevê. Milet êkê sibê robin ya Rebbî wextê rûyê xêr derneketî Ê sekin îşiq ji pişt wan do derdikevê îşiqik mekin binirin we îz ji ku derê rû derdikevê? Minel ğurûb. Ciyê rû derê êkê derkevê. Yanî bileks fe elemet sa'a hevo yek e. Xuruc şems Min eyn? Min el mexrib. Ê di diyê elometik din heye, Xuruc Ye'cûc we Me'cûc. Ye'cûc û Me'cûc hene, welekê seddik heye Muqeddem Zulqernên vê seddo çêkirin, menê dernekevin, welekin rûkê êkê werê Ye'cûc û Me'cûc êkê derkevin, we hum min kullî hedebin yensilûn, we futihet Ye'cûc we Me'cûc Wehum min kulli hedebin yensilûn, Evo ayetek fî sûret El-Enbiya, Rebbil Alemîn dibe rûkê êkê warê, Ye'cûc û Me'cûc êkê derkevin, tu ku derê binirê tê sekê Ye'cûc û Me'cûc derketine. Hinek hene mitrik, hinek hene pûstik, hinek hene nîv mitir, her yek dirêjbînê xwe. Dibe feyeşrebûne behr Taberîye, vayî Fîlestînê do behr Taberîye vedixwin, dibe av gî vedixwin. Qewmik dû wî ro tên, Dibê leqed kâne hûne behren fe eyne huwe, qewmê be'dî wan tên di hevno bi xwe Ye'cûc û Me'cûc eqwam, her fetrok qewmik derdikevê. Qewmê Silef vê behro vedixin, qewmê Diddiyê derdikevin, dibên viderê behr bî, konî vê behro. Ha îzan Ye'cûc û Me'cûc ê me ro ne, hevolê me, ê berê me hevno vexwinin ji vê ovê vexwinin. Îzan Ye'cûc û Me'cûc viderê Îsa aleyhî selam do dikevê. Qewmê gênde vê re dibên ya Îsa, taban qewmê gênde ji ummeto Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Îsa ud'u lena Allah yuxallisna min Ye'cûc û Me'cûc. Hevno dinê xwarin. Ro dibê Îsa aleyhî selam nufiro li Ye'cûc û Me'cûc dike, Rebbil Alemîn kirmik ji gepirê wan derdixîne, conî wan dixin, gepirê wan dixin, Ye'cûc û Me'cûc dimirin. Ro dibê Îsa aleyhî selam dîsa dua dike, Innî me'nê Ye'cûc û Me'cûc ji vir herin, yanî ji belê wan xelas bin, ji loşê wan xelas bin. Wextê dua dike, çi qutêr heye û heywanet heye, gîtên hevno ro dikin û çe dikin îçê behrê, hinek hene gotin dixwin, hinek hene ro dikin çe dikin derik dûr, El-îlmu îndallah, Ye'cûc û Me'cûc jî xelas bî. Xurûc dabbetil erd, hew jî wek heywanek ji erdê derdikeve, tê li îstî însên dixîne, biçûk li îstî însên dixîne, yozmîş dike ser eniyê ginde muslêm ew kafir. Hevo dabbet al-ard, Mesîh Deccal derdikeve. Mesîh Deccal hew jî ji elemetê royê qiyametê. Mesîh Deccal însan pir dûgên di derin. Mesîh Deccal çi dibê? Nobê ez pêxember im. Dibê ez Rebbê we me hûn kê birêkê min robin û rûnin. Xizir aleyhî selam hoq û hezar sal eyîşî dibên heta nokno xweş e. Û Xizir êkê bi hicet bê hew û kî Mesîh Deccal. Mesîh Deccal ê warê bi Xizir ro aleyhî selam ro bibe, ê bibe ena Rabbuk, ê bibe ser eniyê te hatiye zmîjkirin kef û fe'ura. Kefer, tu kofir i, tu çû tê Rebbê min e. Ku ez Rebbê te me? Ku na tu ne Rebbê min e. Xwedê Rebbil Alemîn quwetek ezîm e didê kî? Didê Mesîh Deccal. Fero dibê Mesîh Deccal yeqûlu lis-semâ imturî. Bila ez ezman, bila ewr were, bila bara lêkê, lê dikê. Çawî ro ro dibê derkev, derdikevê, Xwedê quwetek mekin didê wî. Dibê te bi min înan kir, qenaet kir, innî ez Rebbê te me gono. Xizir dibê no. Tê çi dikê? Çi dikê Mesîh Deccal di parçe dikê. Yanî bi mînşarê Xizir aleyhî selam qut dikê, Xizir aleyhî selam dibê di parçe, dikevê erdê îmiriyê. Vê ro dibê rabe, Bi îznê min robe, sek Xwedê quwetek mekin dê wî gênde. Ro dibê Xizir wekî berê dibê. Dibê te înon kir, te se kir, çû min te kuşt, tu çû min te wekî berê çêkirî û me ino ne innî ruhê gênde bir. Yanî çû meselê sihr hîr û heyê dest qut dikin ew dikin. El îlmu îndallah, ilmon fennok bi serî gênde dikê. Dibê te dî min te kuşt, min te îhyo kir. Ellezî yuhyî we yumît, Allah subhanehu we teala. Ê vê re bibe hîn qenaetê min bi Xwedê zêde bî û bi te Hîn kof yanî ti kofir e. Qenaetê min û îmanê min bi te tine ye. Bi Rebbil Alemîn heye. Kî wa dibe? Xizir aleyhîsselam. Ro dibe vi derê Mesîh Deccal bi Xizir digire û çe dike bone. Dibe çi? Qezeftuhu îlen nar. Dibe min çe kir orê cehenimê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe çi? Dibe we îzbîhî îlel cenne. Çû cenetê evo Xizir aleyhîsselam. Wextê Mesîh Deccal heye, temo Îsa aleyhîsselam heye, El Mehdî, El Mehdî hew jî êkê were derkeve fî axir zeman. Vi derê wextê Îsa aleyhîsselam Mesîh Deccal dikuje, El Mehdî heye, li dinê xêr li dinê çêdibe, pir dibe, dibe her henorek tenê besê eşîrok dike, her hêştirik besê qewmik dike, bereket dikeve erdê subhanallah. Paşê Xwedê Rebbil Alemîn bi derê wextê Îsa aleyhî selam dimirê, Mehdî dimirê, gî dimirin, kofir dimînin. Xwedê Rebbil Alemîn bak xweş dişînê erdê, çi qumerî musliman heye bîn dikin, dibên dikevin erdê dimirin. Kî dimînê? Kofir dimînê. Wextê kofir dimînê, derin rizqê Xwedê Rebbil Alemîn dixin û îbadetliqîya ji xêrê Xwedê ro dikin. Fe Xwedê Rebbil Alemîn vê çixino emrê gindi dibê bok pîs dişînê, çi qasî kafir hene bîn dikin dikevin erdê dimirin. Gî dimirin kesî namînê ebeden xêrî Xwedê Rebbil Alemîn wel Melaîkel Erbaa Cibrîl, Mîkaîl, Melekul Mewt, Îsrafîl. Fe bê emrê Xwedê Rebbil Alemîn melaîke jî dimirin. Cibrîl, Mîkaîl, Îsrafîl dimirin. Kî dimîne? Xwedê Rebbil Alemîn dimîne û Melekul Mot dimîne. Rebbil Alemîn dibê ye Melekul Mot kes xêrî te mo, yanî xêr Xwedê zanê. Feyeqûlu ente e'lem ya Rebbî ennehu lem yetebeqqa ehed îlla ente ya Rebbî we ene ebduke beyne yedeyk. Ez mom ya Rebbî ber destê te. Feyeqûlullah subhanehu we teala mot ya Melekul Mot. Mot! Ê bikeve ey miriyê subhanallah. Ne melaîke dimire, ne însan dimire, ne heywane dimire, tişt dimîne, tiştikî namîne. Rabbil alemîn yenzur île meşariqîl erdî we mexarîbîhe. Ê ya însan te xwe dikuşt manê malê dinê. Ya însan ê tu digot ez û bes kes wekî min tune ye. Kes qondelî min tune ye. Tu kanî ya însan tu bî ax. Tu bî ax, tu bi tehelî, tu mir, tu çû. Rebbil Alemîn vê çixnobon dike dibê, Lîmenîl mulkul yewm, lîmenîl mulkul yewm. Kî heye heto bibê ê min milk ya Reb? Tene ye, ne heywanet û ne kesî heye bibê innî milk ê min e ya Reb. Rebbil Alemîn dibê çi? Lîmenîl mulkul yewm, lillah el wahidil qehar. Milk ê Xwedê Rebbil Alemîn. Mete kane el-mulk li gayruke ya Reb fel-mulku leke ya Rabbî, Mulk ê te ye ya Rabbî, nokno û royî qiyometê û timî milk ê te ye ya Reb, ne ê însan e, ne ê me ye, ne ê kes e ya Reb. Lîmenîl mulkul yewm lillah el-wahidil qehhar. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Heva min ji we re bi ixtîsar min hewl da elemet li qiyamê, elemetê qiyametê ê çûçik pir e paşê notê bi ixtîsar min ji we re hewl da û elemetê qiyametê heye min ji we re ser çendiko hewl da bi xwe dihe elemetine, dihe îşaretine êkê were û êkê bibe. Elemeteke ji vana dibê Seyetehewwel el-behr île nar we ye'xuz en-nas île el-mehşer. Behr rûkê êkê werê, êkê bi ar bê, êkê bi ar bê. Însan dibê ku derê ciyê mehşerê. Hew jî min elemat-is-sa'a el-kubra. Em werin ser elemat-is-sa'a el-kubra. Xuruc-iş-şems min el-mexrib. Xuruc Ye'cûc û Me'cûc. Mesîh-id-Deccal. Ey nuzul Îsa aleyhî selam. Elemet es-sa'a es-sugra min ji we re ser den kir, min hewl da û min got innî elemet es-sa'a el-kubra bi xwe de hene. Xuruc ed-Deccal, Mesîh ed-Deccal, Ye'cûc û Me'cûc, Îsa aleyhî selam, xuruc dabbet el-ard, ed-duxan, xuruc eş-şems min êş, min wên? Mû min el-meşriq, min el-mexrib, xesf fil-meşriq, خسف في المغرب، نار تخرج من اليمن تطرد الناس الى المحشر هفنو دها علامات ê kubra yonî ba'dî sugra hevno ê kê warin. Min ji we re ser alamat sugra min den kir, min ji we re ser alamat kubra min den kir, ser însan çû Xwedê Rebbil Alemîn xelq kir, çû hat meydanê însan ê kê kudo herê, ê kê kîjanî merhele bineqilê min merhele île merhele, Heta royî qiyametê, wextê mexlûqat gî dimirin, Xwedê Rebbil-Alemîn bang dike û dibê Lîmenîl mulkul yewm, kesî cewabê Rebbil-Alemîn nadê, xêre gî mirine. Vê çaxna Rebbil-Alemîn bang dike dibê Lillah el-Wahîdil Qehhar, bi îznê Xwedê Rebbil-Alemîn û çiqas sal vê tonî însên dimînê, El-îlmu indallah, bi milyon sala, Bi hezar sala vê tûnî însan dimîne, mirine, mexlûqat mirine, hîn nebî royê qiyametê êkê kî şix bibê, El-îlmu îndallah, yanî be'dî mexlûqat gî dimirin û Rebbil Alemîn bang dike dibê lîmenîl mulkul yewm, dibê lîllahîl wahîdîl qehhar, çiqas sal êkê vê tûnî bimîne, El-îlmu îndallah, hew zanê. Feîzen pêşê me mehşerê heye, sual û cewab heye, 50 sual heye, cinnetê heye, cehnimê heye, neşru-s-suhuf, el-kutub heye, sirat heye, îla xêr zalik, el-wuquf beyne yedeyillah subhanehu we teala. Îşallah dersê sisiyê em ê ji we re temam bikin ser royê qiyametê bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê û pêxember ji we rozî be. Hedîsek pir şeyîqa heva lê vê mebin. Îşallah vê çerûno. Îşallah dur û sêr û teysîr mînallah. Ez î ciz'ê sisiyê ji we re doxînim ser royê qiyometê. Dîsa ez ê baro bibim ê îştîrak nekirî îştîrak kin, tef'îl zirri ceres bikin, qenat belo bikin rabtê qena Xwedê ji we Xwedê û pêxember ji we rozî be. Welhemdulillah Rabbil Alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammed. Subhaneke Allahumma we bihamdike we la ilahe illa ente aleyke tewekkelt we ileyke enebt we enne Muhammeden abdike we resulike sallallahu aleyhi ve sellem. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.